Li Tirkiyeyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd xebat li meclisê hene. Di vî warî de komîsyonek hatiye avakirin. Di komîsyonê de îro tiştên gelekî mühîm hatin axivîn ji ber ku parêzer û serokên baroyan hebûn, loma îro mijara me ev e. Ev çi komîsyon e? Komîsyona bi navê Komîsyona Demokrasî, Biratî û Piştgiriya Millî li Meclisa Tirkiyeyê hatiye avakirin. Nêzî pêncî endamên wê hene, ew ji hemû partiyên ku li meclisê hene pêk tê. Ew dixwazin pirsgirêka Kurd nîqaş bikin û çareser bikin. Wê çi qas bikin, wê çawa bikin em nizanin. Lê em vê yekê dizanin ev çend hefte ne ew gelek însanên cûr bi cûr yên derdora cûr bi cûr gazî wan dikin û guhdariya wan dikin. Îro jî parêzer û serokên baroyan hebûn. Wan tiştên gelekî mühîm gotin, daxwazên baş anîn ziman, loma îro sê deqeyên me ji bo vê ye. Serokên baroyên Wan û Amedê li meclisê bûn. Wan ji komîsyonê daxwaz kir ku ji bo mafên hemwelatiya Wekhev çê bibe, mafê Kurdan ziman û nasnameyê wan di zagona bingehîn de bê qebûlkirin. Hêzek vê komîsyonê tune tiştekî wisa bike. Lê hêzek vê komîsyonê heye tiştên wisa bide ber hev û pêşkêşî meclisê bike, ji xwe yên ku di komîsyonê de ne hemû mebûs in û endamên partiyan in. Em dubare bikin serokê baroyên Amed û Wanê di komîsyonê de xwest mafê Kurdan ziman û nasnameyê wan di zagona bingehîn de bê qebûlkirin. Hemû Kurd vê yekê dixwazin serokên baroyên Amed û Wanê tenê qasidî kiriye û spasî ji bo wan. Wan di heman demê de gotiye divê qanûnekî taybet bê derxistin ku bi hezaran însanên girtî bêne berdan. Ji binî van serokê Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê jî li komîsyonê bû. Erinç Sakan di komîsyonê de 4 xalên bingehîn anî ziman. Yek ji wan got divê azadiya fikir û ramanê çê bibe, astengên li pêş vê bêne rakirin. Ya di duyan xalên ku zagon dadgeh li ser biryarê dide divê bêne bicîanîn, yanî li gorî dadgehê tişt bêne kirin, ne li gorî daxwazê. Xala Sisiyan ku anî ziman got girtinên kêfî divê çênebin. Di van salên dawî de gelek tiştên bi vî rengî çê dibin, hem ji bo siyasetmedaran hem ji bo kesên ji rêzê. Xala çaran ku Sakan anî ziman zî mühîm bû, got divê pirsgirêka kayyûman bê çareserkirin. Serokê Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê Erinç Sakan ev xalê mühîm anî ziman.